موزەخانە مووسڵێ یا نیشتیمانی پشتی ژلای چەکدارên داعش ve hatiye kavil û wêrankirin. Kar li seriye berdewam e her ji sala 2017 de û heta nûke. Karê vavartina parçên şînwarî ew ên hatîne şikandin û komkirina wan ji layê bispor û şarazayên zankuya Lover ya Frensî ve û bisporên Iraqî û niha ev prosese gihaye notiş sadê. Karê nûjenkirin û vavartina cihên hatîne kavilkirin û wêrankirin wekû hola şînwarên serdemê Aşûriyan û hola şînwarên serdemê desthelata Îslamê niha dihêne nûjenkirin. شوا هولان او هولت کو داعش يعني زرر کو زور گاندیه وش لیره حال حاضر يعني ام ترميم كان داخلي وخارجي ام بيغا نسبه تقريبا 10 صدى ما يبري ان شاء الله. العمل يتضمن الترميم الداخلي والخارجي. کار ناف دا و در ود هیتا کرن وکو باخچه و کارن گهاندنا کاربه هر واسا کارن نوجن کرنه گوره دیزاینن بره به هیچ زیده هیک. Kavilkirin û wêrankirin pitir li ser parçên şînwarî û pertûkxana Mûzexana Mosilê keftiye wekû sotina 28,000 pertûkên şînwarî ku destxetên serdemê Îslamî û beriya wî serdemî bûn. الدمار نحن نتكلم على کاولکرن ام دکارین بیجین نیزی کی 20 صده لی کاولکرن آمازن لسر پارچین شینواری بو و ضرر که آمازن لحول موزخوانه کفتیه هر واسا پرتوکخانه موزخوانه کش 28,000 پرتوکان پیکاته بو به اکجاری هاتا سوتن زیده باری حول نمایشکرنا پارچین شینواری اف چنده خسارتیه که آمازنه و امن کارین تخمین بکن. Parçên şînwarî li Mûzexana Şaristaniya Mosilê ew ên hatîne nûjenkirin ibtinê sê peykerin ji sercemê gişt parçe û peykerên şînwarî biryare li dawiya sala 2026 da Mûzexana Şaristaniya Mosilê bihête vekirin bi awayekê fermî û pêşwaziyê li xelkî bikin. Kawa Emer Dengê Emerîka Mosul.